Ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Weke her car pêşî em ê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Ozge Işık malî ava saet xweş gelek spas dikim ji we re. Muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Muhammed Ridvan Îrga, Sayim Erten mala we ava, dest û dilê we sax be hûn her bêjin gelek spas dikim ji we re. Belê bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me yê vî hefteyê gelek xwendekara eleqedar dike em ê li ser ezmûnan û amadehiya ezmûnan bisekinin îro. Mêvanekî gelek qedirbilind û hêja niha li gel min e. Bi destûriya we ez ê bizbirim mêvanê xwe, Qoçê Perwerdehiyê Abdurrahman Yel. Mamoste ser çava ser sera hatî. Ser çav nêşê. Çanim baş in înşallah. Gelek sax bû mamoste. Bi hatina we em baştir û kêfxweştir bû mala we ava. Û riyê we ken jî û me baştir dike em hûn jî bêjin mamoste û her bêjin. Ji te tê wê ez Sax bî mamoste. Mamoste em bi kurtasî pêşiyê te binasin. Ez Abdurrahman Yel. Derûnnasê şêwirmendî derûnnasiyê me. Belê. Koçitî jî dikim. Ser perwerdehiyê. Li ser perwerdehiyê li ser azmûna. Belê. Bi xwendekara re. Li Tirkiye ê şeşa li Diyarbekir ê pêşî me koç. Belê. Xêncî wî nêzî 240 heb koç jî Me wan perwerde kiriye. Perwerde kiriye. Maşallah mamoste. Ya wî jî derbas kir. Ar ji Diyarbekir im. Bismil tepa barava. Xwe ser çava ra. Silav dibêjim. Silavê xwe ji wan re jî. Aneka li nav Diyarbekir dişoxlim. Lîsa Gazilera dêjê rêberî dikim. Îro li virê me kêfxweş im. İnşallah ji temaşvana re jî, ji xwendekara re jî, ji malbata re jî feyda me bibe. İnşallah mamoste gelek spas dikim. Ser ezmûn û amadehiya ezmûna hevalê me veterek amade kirine mamoste bi destûriya wan pêşî veterek xwe temaşe bikin. Paşê dest bi mijara xwe bikin. Ser çavê. Belê. Belê bînerên ezîz niha yê vetere me were ser ekranê we piş veterê em ê dîza bi hev re bin kerem kin. LGS, YKS, TYT, AYT û her wekî din. Xwendekarên amadehiyan van ezmûnan dikin, ev ezmûn ji bo pêşeroja wan gaveke muhîm e. Ji ber wê jî ev xwendekar divê beriya ezmûnê, di dema ezmûnê û piştî ezmûnê li rewşa xwe baldar bin. Di dema amadehiya ezmûnê de divê çi bikin û çawa li ezmûnê bixebitin? Di van du mehên wextê xebatê maye divê çawa tevbigerin? Di rojekê de çendiniya saeta xebatê çiqasî hewce ye? Xebata heta roja beriya ezmûnê rast e an na? Piştî xebata bi mehan divê di roja ezmûnê de xwendekar çi bikin? Beriya ezmûnê divê xwarin û vexwarina xwe çawa eyar bikin? Roja ezmûnê divê li çi baldar bin? Xwendekar wextê biçin ezmûnê divê çi bi xwe re bibin? Şekirên ÖSYM dide xwendekaran kêrî çi tê? Di dema ezmûnê de ji bo nekevin stresê divê çi bikin? Konsantrasyona ezmûnê çawa pêk tê? Gava pirs tên çêkirin divê xwendekar ji kîjan pirsan dest pê bikin? Pirsên jimarî û devkî divê li gorî çi pêşî bên çêkirin? Di ezmûnê de gava xwendekar li pirseke nizanebe rast hat divê çawa tevbigere? Xwendekar mecbûr e hemû pirsan bibersivîne an na? Ji bo ezmûneke serkeftî derbas bibe divê xwendekar herî zêde li çi miqate be? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên ezû hêja, mijara me îro li ser ezmûn û amadehiya ezmûnan e. Ger hûn jî dixwazin li ser vî mijarê fikir, raman an pirsê xwe ji me bipirsin, dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numara WhatsApp me 0506 657 53 62. Ez dîsa dubare bikim 0506 652 57 biborin 53 62. Em benda mesaj û peyamê we ne. Ger hûn jî hazir bin em dest bi Mijara xwe dikin. Mamoste em bêjin dubare hûn bi xêr hatin. Haydî yallah. Bismillah. Mamoste di pergala perwerdeyê de gelek ezmûn hene wek LGS, YKS û ezmûnên yê hunerê. Gelekî wan lê belê yê ku dema wî nêzîk LGS ye. Rast. Yani dema 10 roja nêztir e. 10 roja nêztir e û bi taybetî jî yê ku temenê wan piçûkê diçin dibistana navîn dikevine vî ezmûnê. Du meh jî maye di serî de heya niha dibê amadehiya ezmûna çawa be yani ev xwendekar çawa bixebitin? Amade bûna ezmûna pêvajokî dirêj e û girîng e jî. Bi rastî Ayê weka LGS û YKS di du rêjê KPSS ye, MSU derbas bû. Di vana gişî de wê pêvajoyê wadek ji roja pêşî dest pê bikin ew ê barê wan ne pir giran be. Lê pir cara di me gişa de vê ewkê heye em dihêlin roja dawî. Ya meha dawî, sala dawî, roja dawî evana bikî nekî weka streskê jî çêdike. Û ji ber ku dem teng e pir cara şixulekê wê bikin nikarin bigihînin. Ji ber ku nagihîje jî yarê te dê bi rastî xweş naçe. Pir tiştê xelet tê kirin. Vê pêvajoyê ji roja pêşî ku em bêjin dest pê bike ew ê pir dê amadekirina wan dê xweştir be. Lê çawa îcarê dest pê bikin? Meriv gerekî pêş qala Elmandinê bike. Elmandin di fera de dersa de çawa tê kirin? Meriv zikê diya xwe de naelme. Mamoste û dibistana wan siraya, kompîtera, texteya, tebeşîra, qelema gişa ji bo ke xwendevan û mamoste li rûyê hev binêrin, mamoste qal bike ew jî bielme. Wî hawî, ji bo wî hawî wê bingehê tê çêkirin. Ji pir cara ne di firqa vê girîngiyê de ne. Yanî êk naçin dibistana, êk diçin li mamostaya godarî nakin, êk godarî dikin dubare nakin. Yanî her car Tiştkî ji wan re dertê weka bendkî, weka engelkî û wê elimandinê di gavê pêşî de seqet dibe. Wadek seqet bû îcarê elimandina wan her daîm bi wî hawî bi dom dike. Ji bo wî hawî roja pêşî, gavê pêşî xwendevan girkî Wadek li sira xwe rûnişte, guhî li mamostê wî be û mamostê tiştekî qal kire karibe binivîsîne, wê elmandinê di wê dira de temam bike. Ki di wê dira de temam bike, ji mamoste tiştek dielime em bêjin navbera 40 deqî de ki li malê bixwaze bişuxile û bi pêşdehara ew ya sê saet çar saet dikişîne. Xwe ji wê xelas dike. Ji bo wî em bêjin tişteke Hare malê wê dema xwe ke bi wî hawî bikuje ne hewceyî wê ye jî. Wî 40 deqî de guhê xwe bide malimê xwe, mamosteyê xwe ew ê gavê xwe pêşe rast avêtibe. Îja ke ew ê têkeve weka LGS weka YKS ezmûna ji bo wê piştî ji mamosteyê elimê li malê dubarekirin pir girîng e. Ji bo ke Ji bo çi dubare girîng e? Tiştek meriv de elim e di navbera çar saeta de nêviyê wî tê jibîrkirin. Di navbera 24 saeta de 65% wî tê jibîrkirin. Navbera heftekê de erê. Ji piştê heftekê 85% wî tê jibîrkirin. Ama em bêjin tu li vê de Tu tişkê elimî, tu çûyî piştî wê çar pênc saeta li malê te çavkî avêtê, wê çaxê tê tiştê ki tê ji bîr bikî ê çara dertê 24 e, ê 24 e dertê heftekê emrê wî. Ji bo wî ya wî cî digire di mejî de. Mamoste bi gotina te birê hinek xwendekar hene dibê belê em ders nexebtin lê belê em dersê de fêm dikin. Yani eva ne hincete êdî. Na. Ev ya tê jibîrkirin. Yani çawa elmandin heye jibîrkirin jî heye. Ama jibîrkirin çawa heye di bîrhatin de jî heye. Ji bo dîsa were bîra wî mecbûr e dubare bike. Îja gavê di doya em bêjin dubarekirin e. Gavê sêya. Tiştêk te elimî îja dikarî wê di çi de pêk bînî. Yanî meriv qala Pêş ve bihere, belê. Ne pêkanîn. Çawa pêkanîn? Girkî be pirsa îja bersiv bike. Yanî hela bi kêra wê hatiye nehatiye, wê elimandinê jê re feydekî aniye neaniye. Pêşê elimî di polê de. Di dore li malê dubare kir, di dore ji aliyê wê ferê de dersê de mijarê de pirsa bersiv kir. Di nava wan bersiva de jî, wan pirsa de jî ew ê ji wan pirsa hinka jê xelet bersiv bike, nikaribe çeke ya jî vala bihêle, hinka jê rast bersiv bike. Ji di wê de de wana jî gerekî bineqîne. Tiştê ke rast bersiv kiriye ew wana têxe berîka xwe, ew î wî ne. Ê ke vala hiştiye An jî xilet çêkiriye ewana jî jarê gavê çara ev e ki wanê vala mane yan jî xilet kiriye bibe ba mamoste û fehm bike ki ji bo çi vala maye ji bo çi xilet hatiye çêkirin. Yanî di wê elmandiyê elmandinê de kêmasiya wî çi ye. Mamoste jî di wê dira de gavê çara de wê temam dike, kêmasiyê wî temam dike. Wê çaxê mijar rûdinê. Piştî ku mijar rûnişte îcarê gerikê xwe biceribîne. Têkeve. Ezmûnê ceribandinê. Xwe biceribîne. Ez elimîm. Min dubare kir. Min pirsa bersiv kir. Wanêk min nikaribû bersiv bikim yan jî vala îşte xelet çêkir. Min bire ba mamoste kêmasiyê xwe temam kir. Ez zaneka karim têkevim ezmûnê yê ceribandinê de xwe biceribînim. Hela ez vê neqlê karim têra xwe puan bistînim, têrê xwe pirsa bersiv karim bikim nekim û vêya dibe îcarê pêvajokî her daîm meriv dikişîne serê û dewam dike. Dikişîne serî dewam dike bi pêşî bi wî hawî meriv xwe ji ezmûna re xwendekar xwe ji ezmûna re amade dikin. Rast ya wê ew e. Mamoste em qala pêşê me got beş beş biherin pêşê li ser ezmûna LGS em herin. Ji xwe ma du meh ji bo vî du meha dibê çi bikin ev xwendekar? Di mehê dawî her du mehê. Ez wiha jî bêjim biborin hinek dibe ku heya niha û kêm zêde hinekî baş nexebitîne yan jî hêviya wan qut bûye ew naçi bikin yê ku baş bi pergal xebitîne ew naçi bikin em ha bi du beşa bêjim vî. Rast e. Dê xweştir em wan ji hev du bineqînin. Ji serê salê vir de de êk diçin dersxana, êk bi serê xwe bi taybet xwe amade dikin. Pir zarok hene. Di LGS'ê de bi rastî hinkî vê ezmûnê ji li gora ewka wan, dema wan, emrê wan hinkî girîng û giran e. Ji bo wî ya wî vana ji ber ke biçûk in û fikr û remanê wan êna ke rûneniştine pir cara ji rê dertêne. Tiştê gerekî bikin nikarin bikin, nikarin bi dom bikin, dest pê dikin zû dev jê berdidin. Ama ev ya salkî bû, maratonkî bû, me got pêvajokî dirêj e. Her her du mehê dawî her du mehê herî girîng in. Ji bo wî ya wî êk Heta niha xweş nehatine, baş nehatine, karin di vî di mehê de belkî ji aliyê fera îngilîzî û matematîkê de hinkî zehmetî bikişînin lê a Türkçe, a sosyalê, a dînê, a fenê di di meha de jî karin ber bi hev de bînin. Û ji aliyê matematîk û îngilîzî jî karin ber bi hev de bînin lê pir Ew ê kêmasiyên wan bimînin. Tişkî ke hinda kirine tune. Bila vî çavî lê binerin. Vî her du mehê dawî ji bo wan pir tiştek kare biguhere. Mesela meriv kare mînakî bide feydekek wî pir mezin jî heye. Van dersê ke min gote giş tiştê ke bi rehetî meriv kare bielime lê belê piştî ke te elimî jî bi gote gavê pêşiyê. Wan qonaxa derbas bûne. Ewana derbas kirine. Ji ber ku derbas kirine aneka di kîja gavî de ne da ê ceribandinê de ne ya jî kêmasiyên xwe temam bikin di wê demê de ne heta ji wan tê. Bira ki ne hero hero be jî di roja carkê têkevin wan ezmûnê ê ceribandinê xwe biceribînin û pir zêde pirsa bibînin. Xêncî wê êk pir deyî bêtir diçin dersxane û etûda tişkî ji bîr dikin. Li wê dira ji ber ku zêde li wan dira ji ber ku zêde hinkî van ezmûnê ceribandinê didin kirin û fera jî mamosteya re derbas dikin. Wezîrtiya me di ewkê de înternetê de ewkî wan heye, pelkî wan heye. Me bî jê re dibêjin. Belê. Û ceribandinê êk wezîrtiyê parêzgeh heye. Wan amade kiriye her me jî parê dikin. Ewana bira miheqeq li wan binêrin. Çima ji dibistana di fera de tiştek mamoste ji wan re qal dikin pirs giş ji wirê têne. Ke ew ê di LGS de werin pirsîn aneka di MEB Gov TR de MEByê de wan Ezmûnê ê ke par kirine ji bo ceribandina zaroka, ewana ji bo wan pir girîng e. Vanê ke heta niha rast hatine û ketine meha dawî, bira ew ê îhmal nekin. Xelîl Mamoste yê ku li heta niha baş nexebitine, bi pergal nexebitine te got dibê dubare bikin dîsa û dikarin bi hev re bigihînin. Derûniya wan meriv çawa rast bike mamoste? Yani ew hêviya wan dî qut bî em wisa bibêjin dibên ya ça hebe ez heya niha nexebitîme baş û îro şûndayê çi bibe? Ez kek Abdullah bi çavkî dihî pirsa te bikişînim çavkî din. Belê. Çawa em binêrin zanî êke wê têkevin LGS em bêjin 100 hebin. Ji vî 100 hebî êke wê harin Van lîsê ê bi nîtelîk ji wan re dibêjin Fen û Anadolu Lisesiya 5 hebin. Ji sedî ew ê 5 heb qezenc bikin. 95 heb ew ê qezenc nekin. Ew ê harin wan dibistanê din. Ê xêncî van her du dibistanê ki min gote. Di daviya vê ezmûnê de Çawa qezençkirin heye ne qezençkirin jî heye. Yanî dibe ki Ji serkesî sed kes nikare qazanc bike helbet yê nek winda bike. Ew ê 5 hebar ji bo wî ya wî êk qezenc bikin jî êk nekin jî gerikî wek havê qezenc nekin meriv wan amade bike. Çunkî piştî wê xwendinekî heye. Ew ê harin dibistan ji bo wan jî heye. Pir hene. Ji bo wî ya wî gerikî pêşî meriv Wê biryarê bide bi çavê malbat û mamosteya. Tê îlle mî qezenç kî bi serekeftin derbas bikî, tê îlle mî qezenç kî serkeftin derbas bikî gotin jî ne baş e. Yanî tê bêjî ez ê wî amade bikim îro ji wî 100 hebêke wê têkevin LGS bi rehetê 85 notî wî diçin etûd merkezî û dersxana. Evana dem derbas dikin. Evana pera didin xerc dikin. Evana Ked didin, ked jî xerc dikin. Evana dibetilin, evana bi dê û bavê xwe bi her tiştê xwe xwe amade dikin. Êk kêmasî di wan de heye, êk tune. Evana lê belê wê ji wan 5 heb tenê qezenc bikin. Ji bo wî ya wî, wî not û pênce ji bo me Bi rastî dehî girîng e. Çima ê wî 95 derûnnasiya wî, psîkolojiya wî ew ê miheqeq tesîrkî ne baş bibîne. Yanî çima ew ê bêje ez tişkê re nabim, ew ê bêje ez ketim vê ezmûnê Yani pêk ne. Wek ruhalekî têkçûyîn tê de çê. Eynî were. Saet xweş. Ji bo wî ya wî ji îro de Êke wê qezenc jî bikin, êke wê qezenc jî nekin, bira zanibin ki neqezenckirin jî heye, lê belê neqezenckirin ne a dawî ye. Piştî wê jî dibistan hene. Em bêjin ji bo Diyarbekir ki ez dibêjim, êke wê qezenc ke wê here. Lîsa Cumhuriyet Fenê êke wê qezenc neke ewê har Lîsa Gazilerê. Yanî ke çû Lîsa Gazilerê îja eviya ewê deyî pêve nikaribe hare zanîngeha. Ewê nekeve ye qasê. Hare Gazilera jî rêya wî vekiriye kare bibe bijîşik jî bibe mamoste jî rêya wî vekiriye bi şoxla wî ye. Bi wê şoxla çar salê lîseyê di serkeftinbûna wî a di yekaseyê de ye. Yanî rê nayne girtin. Ji bo wî ya wî çiqas ji bo qezençkirina ezmûna meriv malbat û mamoste zarûka bi pêş dide wan amade dike, gerkî meriv ji neqezençkirinê re jî amade bike. Tê bêjî çima? Ez tişkî be ji me xweştir Verê jiya rûniştin birêm. Em bêjin 100 heb zarok bi hev re dikevin xwe diceribînin di ezmûnê de lê tu dikî. Ji wî sedî dehê pêşî her her ewkê de her ezmûnê de ciyê wan diguhere. Êk em bêjin kete ezmûna pêşî rêza yekemîn de bû. Heta daha bidin ber çavê xwe. Piştî ezmûna piştî wê de ew yekê ketiye rêza yekemîn de dibe ki dikeve a pênca. Ê pênca dibe sisê, ê sêya dibe heft. Ama wî deha wî deha di nava hev de her daîm cî diguhere. Ji bi rastî ji wî sedî 20 jî giş jîr in. Giş baş in. Ji wî bîstî dîsa dehê dawî em bêjin ji bîr bike, bêje evana mij çav derxiste, dehê pêşî her daîma êk diçe sira pêşî, êk tê sira daha, êk tê di şeşa de dimîne, binêre ji wî dehayekî her daîm cî diguhere, roja ki ketin LGS êk piçikê bi siûd, êk piçikê weka hev in, weka hev jîr in, ê piçikê bi siûd Ew ê têkevin rêza pênca. Ê şeşa jî weka wî baş bû. Dibe ku ezmûna pêşî de gele cira jî pêşî be. Her daîm mesela yekî warê li ba min hebû. Êk her daîm ma dibû rêza duyemîn de ew bû di ezmûnê de kete hefta. Ama ê şeşa hate yekê. Ê her daîm duyemîn Bû heft qezenc nekir, ê di şeşa de bû hate rêza duyemîn qezenc kir çû lîsa fenê. Ji bo wî a wî ne dawiya dinyê ye. Yanî ê ewê jîr û çalışkan jî her her kes ewê nikaribe têkeve wan lîsa. Yani bi rastî ev pêvajoyeke dibe merivî pêvajoyê baş bi kar bîne û aliyê derûnî jî hemên lazim wane ser derûniyê me derûniya ezmûna çawa dibê çawa be em ê wane ser wî em zêde wan newestîn bira hevalê me stranek jî bibêjin em jî navberek din paşê em dewam bikin kerem kin. Xweş bimîne dilkê Kuro neke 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 Dîno neke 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 Rûyê xwe li min xerîb neke Rûyê xwe li min xerîb neke Kuro neke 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 Dîno neke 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 Rûyê xwe li min xerîb neke Rûyê xwe li min xerîb neke. Dilketim nav kê botanî Dilketim nav kê botanî Sevhavî weke çiyakî Sevhavî weke çiyakî Dilê min ji kurde nale Dilê min ji kurde nale Demek çi bû min nedîtî Demek çi bû min nedîtî Kuro neke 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 Dîno neke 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 Rûyê xwe min xerîb neke Rûyê xwe min xerîb neke Kuro neke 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 Dîno neke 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 Rûyê xwe min xerîb neke Rûyê xwe min xerîb neke. Saet xweş, malê ava deng li dinê be. Belê mamoste, em ser LGS niha diaxivin. Bi taybetî jî ev van zarok ku temenê wan piçûk e mamoste zêde ezmûna ditirsin. Ev ezmûn yanî xofek gava ku meriv qala ezmûnê dike xofek dikeve nav dilê wan û ev tirsa jî dibe sedema stresê û dibê meriv çawa serederî vî stresê dexe ji bo wî tirsê jî nav dilê wan derbixe mamoste. Ka ji Bin bandora vê stranê. Gelek xweş bû. Saet xweş. Saet xweş. Gelek xweş bû. Bi rastî jî gelek xweş bû. Me ji me birê. Ez dê çawa ver maliyê te nizam. Mamosta bi rastî jî hey cira yanî stranbêj me dengê hemûyê jî xweş e lê hine stran û te dibin. Meriva ji xwe dibe. Yanî tu ne li wî mekanê tu cîkî dinê dayî. Ev jî stranek yek ji wan bû. Saet xweş. Saet xweş. Deng û dilê te sax be. Maşallah. Wê stresê Bi çavê nebaşî her kes lê dinere. Mixabin. Ez pir li ser wê dixwazim bisekinim. Carna tênê dibin stresa min e. Stres ne tişkî nebaş e. Stres bi rastî bixwazî tişkî pir baş e. Yekî ki hiç stres pê re tune be û yekî stresa wî zêde be. Her diya bînin ba min tu bêjin dixwazî bi kê re derê rê. Ez ê bêjim ê stresa wî zêde bira were ê stresa wî tune bira ne. Jî bêxem. Yani ew bêxem e. Belê. Ne xema wî. Na. Ji ber ku ne xema wî ye tu nikarî herê em bêjin ji dikarî kîlokê stres bistînî bînî hinkî bidî wî. Tişkî were nabe ew ya tu nikarî wî bikişînî rê. Rast e ji bo gişa rê heye nek tune lê stres bi rastî tişkî baş e. Stres. Wadek bi zaroka re tune be tu nikarî wan ewke bikî bi pêş te bibî. Çima stres xwestin e. Stres şixul e. Stres wadek bi te re tune be tu kêm î. Destpêka xebatê em bêjin motivasyona xebatê. Bismillah wê. Ji bo wî ya wî wê stresê em bi çavê ewk lê binêrin, bi çavê başî lê binêrin. Lê stres carna jê Dibe firên carna jê jî pir cara jî qamçî ye. Yani bu dema bêjin birêvebirina stresê dibe çawa be, mer çawa birêve be. Ji ji bo wî hevî kengî dibe firên bi çi hawî em ê wî bikin qamçî. Gerkî em wî çavî lê binêrin. Stres wadekê tune be destpêkirin jî nayê. Ji bo wî hawî wê stresê ji me re lazim e. Di vê demê de hele stresê ji bo kêm bikin Bira neşixulin. Yanî dê û bav, mamoste ew nekin. Dikevin dema dawî ji bo wî hawî şixula wan û bi rastî dê hî çêtir e. Lê fehm kirin. Fehm kirin ke ev ya wadek dişixule xewa wî kêm maye. Wadek dişixule em bêjin di ke dikeve wan ezmûn cerbandinê bi pêş de naçe. Wadek Dişixule em bêjin direele. Nan naxwe. Îşteha wî kêm bûye. Evana ji stresa zêde re tabi çend hebê tiştê dijware hene. Wadeke evana firq kirin bira fehm bikin ke stresa wî dehî ne qamçi ye. Firên e. Ji niha pêvtir firên e. Ha di wê demê de bira têkevin dewrê. Ha yani dê bav bira baş bişopînin. Eynî were. Ji bo fehm kin ew wî zimanê stresê çi ye. Belê. Wadê nerê ji xewê re ji ewkê îja zarok direvin jî. Ji şixulê direvin. Êk digirînê hene. Mesela êk evê têkevin Ya qasê de zêde meriv wê nabîne, ew deyî bêtir dikevin telefona, dertênê bi hevala re dem derbas dikin. Lê zarokê LGS heta girî jî diçin, digirînê. Dibê ez jê fehm nakim, min nikarim qezenc bikim, ez naxwazim deyî xwe amade bikim, ez dişuxilim dişuxilim, ez pêş de naçim. Wê demê wedeke dîtin, îcarê bira bi wan re rûnênê. Pêşî Şîreta li wan nekin. Şîretkirin xeleta mezin e, herî mezin e. Tu wadek şîreta dikin xetaya dikin. Wî bidin xeberdan. Derdê te çi ye? Ka ji min re qal bike. Em bêjin gotekê ez pêş de naçim. Ez dişuxilim dişuxilim pêş de naçim. Karin mesela em bêjin mînakî bidin. Em bêjin ew ê bi dilopa vê qedehê tije bibe ama bi ser dilopa ew ê tije bibe piştî tije bû ew ê der û dora xwe av bide. Ew ê şênayî wê çaxê bi ava wê mezin bibin. Bi wî ser dilopê pêşî şênayîyak dane tuxmek danîne ti feyda wê avê nexwanê ye. Çima nerijiyaye. Vê pêşî birije. Pêşî gerikî tije bibe. Piştî tije bû hênake wê birije. Ew ê jê re bêje kî tu hênakî wê qedehê tije dikî. Wê qedehê hênakî jî tije dibe. He te got ne rast e. Ez ê vê neqlê em ê rola biguherîn. Ez ê ji te pirskê bikim. Te cîkî nas nakî tu dertê rê. Tu li ereba xwe wesayta xwe siwar dibî tê herî em bêjin restorant dikê. O rêya wî jî tu nizanî. Tu çi vedikî? Navîgasyonê. Navîgasyonê te vekir ji te re çi dide? Rêkî nîşan dide. Tu jî li gora wê navîgasyonê wê rotayî Belê de milê rastê. Milê çep jî gorî Gote, gote rast, gote çep tu jî çûy. Û di cîkî de te xwe şaş kir. Yan jî em bêjin tu dê rast neçûy. Te got ez bi a te nakim, ma ez qasî te nizanim. Yan jî înternet te qediya. Yan jî Na, bira neqede. Bira neqede. Bira neqede. Te rast neketî. Te rast neketiye. Û te wê rotay xira kir. Yanî tiştek ji te re gotiye pê de hare tu neçûy. Navîgasyon ji te re dibê çi Abdullah? Te rê xira kir. Belê dibê te rêya yanî rêya şaş de yan jî 100 metre şûnda ha here. Peki şer dibêje Abdullah tu çawa te xwe şaş kir? Ev çi ye? Ma ne eybe ji te re? Çi dike? Na roteke dinê. Heh. Gotekî va te te rêya ji aliyê rêya pêşî de ki tu neçûy bi te re şer nake tişkî ji te re nabêje te biçûk nake ji te re dibêje ki vê rotayê te derbas kir rota ji nû de tê çêkirin. Êk heta niha nehatibin malbat bira vê zanibe. Navîgasyon çawa meriva re şer nake Meriva biçûk nake, xebera nabêje, meriva nake, şîreta nake. Dibêje kî rotakî nû mişter çêkir, di vê rotayê de hare dîsa ji niha pêvte rêya en nêz, herî nêz ev e. En herî rehet ev e. Herî kes tine ji bo bigihîjî armanca xwe riya herî yanî baş ev e. Ji bo armanca riya herî kurt jî ya herî nêz kêjan bo denî şaş. Dîsa şaş kir, dîsa ji te rêyeka nû ew dike. 20 cara jî şaş bikî, 20 cara jî roteka nû dide. Em qasî navîgasyonê qe baqil nabin. Yanî ku navîgasyon çêkirê jî zeh min. Lê o zema em gerkî ji wiha bêjin. Evî zarokek heta niha bi xeletî hatiye jî em ji wan re rotakî nû çêkin Tu çi ji ber xwe bigirî kar e. Em bi wî çavî gerikî binêrin. Hewê navîgasyonê gerikî malbat li Wek navîgasyonê xwe binêrin. Bi çavê wê binêrin, wek wan li xwe binêrin û li zaroka jî binêrin. Çima tu çiqa zanê bî, tu çiqa navîgasyon bî jî dîreksiyon destê şifêr de ye. Şifêr kî ye? Zarok e. Rast mamosta saet xweş. Mamosta min jî ser şofêra biaxivim. Gelek cara mamosta motivasyona wana da kêmasî çêdibe. Zaroka da bi taybetî jî yê ku LGS ana mijara me li ser LGS em paşê herin li ser YKS jî mamoste. Û havîn jî hat. Şewkava ku hay hûna wan jî dikele mamosta hat hatine jî havîn hat li belê bel dibe heremê ku hê baran heye îro berf jî hebû li Enqerê jî berf hebû. Em nas zêdetir dixwazin derên bigerin û ji xwe dibe ku aciz bûne jî eva 5-6 mehe dixebitin diwestin eva tiştekî normal e. Ji bo motivasyona xwe winda nekin. Çi lazim e dibê evna çi bikin? Bes ne ew tenê ne xwendekar wekî te got ewna şêfêrin dibê meriv rê bide pêşê wan. Li vir de ez dibêjim sê pê heye. Yek mamoste xwendekar bi xwe ye. Ya dinê mamoste û rêberî wan wek rêbertî ez mamosta dinihêrim. Ya sisiye jî malbat e. Yani meriv van her sê linga çawa saxlem dirust çêbike. Em ji malbatê û mamosteya dest pê Çawa dixwazin? Çima Her tişt ne di destê wan de ye. Belê. Evana bi wê yan pergalkî werê heye ki roja ezmûnê zarok û xwedayê xwe tenê ne dikevin ezmûnê. Ne bi destê dê û bav e, ne bi destê mamosteya tişkî tê. Ji bo wî avî gerekî wî zarokî wadek bi serê xwe bimîne Tiştê rast bike çi ye? Em wî bielmînin vêya. Ji bo wî havî heta ki ji wan tê zarokê xwe di wê demê de bifikirin. Ez ê ne li wirê bim vî zarokê gerikî çi bike? Berî wê ji xwe me gavka din qal kire amadekirinê de eger ki wana bike lê roja ezmûnê wê motîvasyona a ji îro dest pê ke heta wê çaxê tiştêk ez karim li serê tesîr bikim bandora min e wê çi be ez di wê ew bikim. Mesela ên tiştê girîng ki mejiyê xwe û ê zaroka bi rastî bide şixulandin. Ew ji çi re hewceyî çi ye? Ên tiştê herî tiştê girîng xew e, razan e. Belê. Wadeke Merivê razana xwe di navbera neh û nîve û pênc û nîve serê sibê de dikin, dehî bi rastî difikirin. Emanê wan jî dehî rast in. Û mêzinbûn jî û tenduristiya laş jî gelek tişt giş giş derûnî jî xewê tê. Derûnî jî giş piştê xew razanê tê. Ji bo wî hawî bira haya wan pir ji wê hebe. Wadê ki yekê xewa xwe, razana xwe, tenduristiya xwe û derûniya xwe bi pêk anîbe bi rastî li ber te be dikarî wê çaxê şîreta jî lê bikî te deyê xweştir fehm bike. A pêşî ev. A dudoya mijan çêkirin li pîrekê tê lê mûçinkê rabe çavê xwe rake ne wî mijankî çêke ne wî birî çêke ne wî mûçinkê ne wî. Çavê ew ê kor bike. Ji bo wî hawî bi rastî gerkî hare. Tiştê ku got te rast be. Tiştê rast çi ye? Di nava zarok de, di dilê zarok de hewcebûnê çêbike. Hewcebûn yanî kîjan meriv ew ê nan bixwe? Merivêkê birçî bûye. Kîjan meriv ew ê razê? Merivêk xewa wî tê. Kîjan meriv ew ê mont li xwe ke? Ê ki ha wadekê cemidîm ez ji xwe ji ber xwe ve ez ê harim wî montê ji diya xwe bavê xwe bixwazim. Ji bo wî avî hewceyî serkeftinê gerkî meriv bike. Hewceyî bi pêşçûndinê gerkî meriv bike. Vêya jî em bêjin îşte kurê cîranê me dişuxile, qîza cîranê me dişuxile, tu naşuxilî. Zarê xelkê. Tu ne baş î, zarê xelkê. Ew wî zarê xelkê kî ye, ew jî ne. Ne diyar e kî ye. Ne, meriv nizane ew ya. Bi wî hawî nabe. Bi wî hawî tu wî kêm dikî, tu wî hewce nakî, tu wî adis dikî. Wadê te adis kire, tu wî mûçinkê çavê xwe radikî, ew birî û mijan ku çavê te, ew ê ji te re ne bi harnalî. Ne hewce ye jî, ne wî biriyê ne wî mijangê. Qariç nebe de çêtir e. Ji bo wî hawî gerikî meriv zarok hewceyî başiyê, pêşdanê, serkeftinê bike. Ew ya tê çawa bikî, tê jê re bêjî kî te îro Ji do çêtir çi kir? Belê. Çi digotin? Te filankes derbas kir nekir? Ey filankes derbas neke wê çi bibe? Mamosta mixabin nêrîna malbata jî wek çawa bêjin hespê pêşbaziyê dinihêrin zarokê xwe. Çavê pêşbaziyê. Belê belê. Wadek te dikeviyê. Yanî serkeftina zarok wiha ya xwe dihesibînin. Yanî ev tiştek tengasê bi xwe jî gelek malbat jî bi xwe serkeft ne serke ser neketine mamoste mixabin. Û tiştê ku dilê wan de mane dibêjin biraz zarokê min bikin. Û ev jî ez bawer im bareke giran de li ser zaroka ew no jî çaveke dinê xwe dinihêne. Di binî de dimîne. Hele jî ke bi wî çavê zarok li dê û bav dinêre û li xwe dinêre, dinêre tiştêk dibêje tu karî bikî ê di wê dema xwe de nikare bike. Ji bo wê şixulek dirêj, pêvajokî dirêj lazim e. Bi carkî de nabe. Yani tu bêjî ji min re raje vê qedehê deyne vê dira ew em raştê danî. Ama ke tu ji min re bêjî ka vî tişta bielime wê elimê ne tişkek dema wî heye pêvajokî wî heye. Heta ki lê rûnê heye. Ê bi min re em bêjin deqekî de rûnê, bi te re deh saniya rûdinê, yekî din bi roja dikişîne. Li her kesî jî bi eynî çavî dinêrin, ew jî nebû. Filan kes derbaskirin ji bo wî ne tişkî baş e, ne rêkî rast e. Rêya rast çi ye? Te ji do Çêtir çi kir? Yanî ji do pêştir tu çûyî neçûyî. Wadekî ji do çêtir bî tê, tu wê çaxê tu di rêya rast î. Ama ke te wî derbas nekiribe û tu ji ji do jî çêtir bî, tu ji do jî çêtir bî çavê dê û bavê xwe de tu li dawî mayî. Bi wî çavî nenêrin. Rast e vê Ezmûnêk dikevine pêşbazî ye. Û zarok jî giş pêşbaz in. Belê. Em wê qebûl bikin. Lê wê pêşbaziyê a ke bi xwe re dikim. Berî xelkê ez bi xwe re dikim. Ez wadê ji roya xwe û îro çêtir bim ez baz didim, ez pêş de diçim. Wadê ke ez ji xwe ne çêtir bim Ez nagihîjim kesî jî nikarim kesî jî derbas bikim. Ji bo wî ya wî di wê pêşbaziyê de meriv gerekî bala zaroka û em îro li virê bala malbat û mamosteya bikişînin ser pêşbaziya zarok bi xwe re bike. Ji bo wî ya wî em bêjin sala serê salê de bi 200 puanî dest pê kir. Şixulî Başî şixulî ema kapasîtekî wî heye, mejîkî wî heye û ne weka yê her kesî ye. Ji hinka çêtir e, di li dawiya hinka ye. Hate çarsidî di qat pêş de çi ye. Ema wî çarsidê têrî nekir. Ji ber serkeftineke. Serkeftineke pir mezin e. Di LGS'ê de tu nikarî ji wî ya re bêjî tu ji tişkê re nebûyî. Ema hevalê xwe ji ber ku derbas nekiriye kêmasîkî tê de heye. He girkî îcarê rota çawa tê çêkirin navîgasyon çi digote? Rotake nû. Te heta LGS'ê de te heta LGS'ê vê kedak te nîşan da vê şixula te têrî te nekir. Ama hinek li pêşiya me ezmûna mezin û çar salê me heye. Em ê rota ji nû de çêkin. Çima em bêjin te tu serkeftin te nexedande serkeft nebûyî? Çima te em bêjin te hişte sala dawî sala 80 de tu şixulî ê şeş Çû, heft çû, ji xwe pênca de îşê te ne li serê te bû. Te hişte sala dawî loma ke te bi serkeftin LGS derbas neke. Em girkê çi ji xwe re ji vêya derxin? Mixabin. Ji sala niha de em ê çar salê xwe hindik hindik bi şoxlê derbas bikin. Rota me û nû ev e. Sala 12 de wedê em ketin TET û AYT em ê wê çaxê ji LGS çêtir bin. Binêr sebê kêf xweş e. Nakeve stresê. Biçûk nebû. Ê pir cara êkê tiştê rêyê xelet ji xwe re dineqînin hene. Dikeve ezmûnê piştî wê ya ji rê dertê, zirar dide xwe. Êk qezenc dikin jî weka wan xerabî em bi wan dikin bi rastî. Çiye em bêjin lîsa fenê ji xwe re bi çavê Serkeftîbûnê xwe dinêrin. Na na dibe qediya. Belê. Çûme vê lîsê ji min çêtir ji xwe kes tune ji niha pêvtir ez ne şoxlim jî çaketê xwe ez têxim ezmûne TYT YKS ê vî çaketî jî qezenc bike ê tê mesela par di Diyarbekir de dibistana AM baş ji sedê 65 hebî wî di sala dawî de a 12 de Beşan neneqandin, qezenc nekirin YKS. Wî 35 hebî kurê qezenc kir, tu wedê lê dinêrî weka wê ê li wê dibistanê dixwînin. 35 heb jî eger ki qezenc kiribin giş noşitarî dixwînin, tibê dixwînin. Na. Nexêr. Tişkî were tune. Bi wî çavî wedê ki ê qezenc kirine jî li xwe dinêrin. Welhasil eva pêvajoyeke dûr û dirêj e. Pir. Ne carek tenê, ne ezmûnek tenê ye. Yanî dibê meriv bi binekî sebra meriv zêde be. Hem ji bo xwendekara hem ji bo malbatê wan jî sebra meriv dirê zêde be. Mamosta em zêde newestin. Biraz stranek bê em navberek bidin. Paşê em ê werin rola mamosta. Kerem bikin. Mamoste em dîsa çûn. War nabe. Nabe. Saet xweş. Li dinê be bi rastî jî. Mamoste bi taybetî jî ez vî stranê gelek hez dikim. Îro stranê ku em hez dikin hemû du hev tê. Belê du hev tê. Ji xastî tê. Saet xweş. Saet xweş. Belê mamoste em jî li ser rola mamoste bisekinin li ser xwendekara çi rola wan heye û rehbertiya rast jî çawa dibe? 2010 bû êdibim ji Almanya Mrs. Clark vê qoçîtî min wê girti. Wadek nû hate ji me re xal kir got min zanin mana qoçê çi ye. Qoç pir cara bi çavê beran lê tê nihertin. Qoç ew ke ji fêrê faytonê ye. Ji fêrê faytonê. Qoç çi dikin li Amerîka dest pê dike. Radijê ji malê mişterî digire li erebê siwar dike. Ciyê ku dixwaze dibe li wir. Ciyê ku dixwaze wî dibe datîne tê. Wî qoçî jê re hespik lazim e ji bo ku bibe qoç. Belê. Û wî qoçê erebekek jî lazim e, fayton lazim e. Û girkî mişterî derê, girkî rê zanibe, bibe deyne. Wî qoçê pir cara Weka wê xazê bide zaroka bi wî çavî lê tê nehertin lê ne were qoç em bêjin tu qoçkî baş î di heyata xwe de jî te li te hîç golf nelîstiye te hokey jî bû zokeyî jî nelîstiye lê dikarî qoçîtî jê re bikî. Qoçîtî di hundirê Meriva de wê enerjiya, wê hunera ke di mirov de heye wê derxe holê. Bala kes bide ser wê. Pir cara bala meriva ne li ser tiştê ke rast e. Canê me ya an jî di wê demê de di wê qadê de çi bala meriva bikişîne meriv diçe ser wê. Her daîma ne li destê meriva de ye. Mesela em bijîn mînakê em bikin. Tu zanî tufanê de Hezretî Mûsa her heywankî çe her Hezretî Nûh. He binî te çiqa xweş zev kir. Ne wan? Bala te li ser çi bû? Li ser xeberdana min bû. Min nikaribû te bixapandana. Te mînakî xweş da. Belê. Te tişkî were bi temamî bala te li ser min bû, min nikaribû te bixapandana. Min negot Hezretî Nûh, min gote Hezretî Mûsa te em em wê zev kir, te gote na. Hîna ki min negotiye çend heb ajal girtiye gemiyê, te got wiya ne nuh e, te got. Mamosta em hespeke baş in. Tu baş î, baş e. Bala te jî, bala te jî bi temamî tê topkirin. Ji ber ku tu karî wî tiştî bikî, te di pir kara de tê bi serkeftin derbas bikî. Yanî eltener mesela çavê te jî sa her dem li ser min e. Tu wê ew ke zev dikî tu nahêlî navberê de tişkî tê keve. Îcarê ev ya ji çi tê? Pêşiya meriv li pêşî wadêk dinêre te ji xwe re gotiye ki ez wadêk di vê bernamê de vê tiştî bi pêş de dixwazim bibim girkê ez karibim ji roya min û îro ji a do çêtir be. Yanî te xwe hewce serkeftinê dîtiye. Ji te re hewcebûnik çêbiye. Ji bo wê hewcebûnê bi te re heye te bala xwe daye. Yanî tu bi her tiştê xwe baldar î. Wadêk tu baldar î jî îcar tu tiştê rast zêv dikî ji te nareve. Saet xweş mamoste. Te jî xweş girt. Te cihekî xweş te girt. Pir pasik xweş hate ba min. Ji bo wî yan bi xêra te. Îcarê ji bo wî hawî girikî meriv wadêk ji zaroka re qoçîtî jî bike, rêberî jî bike, mamostetî jî bike, şêwirmendî jî bike. Girikî pêşî tu wî Kesê ki pê re dişuxilê tu wî nas bikî. Wadêk te wî nas kire tu zanî ki tê wî çawa hewce bikî. Ew ê kêmasiyê xwe fehm bike. Wadêk te kêmasiyê wî fehm kirî jarê. Je bi rastî tê çawa wî bi, tenduristî tê wî çawa bibî, derûnî derûnnasiya wî tê bi çi hawî bi pêş tê bibî û tê pê bidî fehmkirin û bala wî li serê wî baldar bikê û hênakî şixul tê. Ema em wadeyek dinêrin her mirov şixuliye ne şixuliye em li wê dinêrin. Ema berî şixulê şixul pergal e ne we? Belê. Şixul pergal e. Min raştê ev ya te ji min got ev wê bi dîsa bîne vê de min raştê danî min wê bi ciyê anî. Ama berî ki bibe pergal Berî ki ez wê pêk bînim sê heb pêlkê din heye. Pêlka pêşî çi ye? Pêlka pêşî rewş e. Meriv li rewşa dinere û piştî wê rewşê te wê fehm kir, reman çêdibin. Rewş remana tîne, fikra tîne. Te wadê ki wê rewşê nas kir, xwe fehm kir, remankî te çêbû, vê neqlê piştî wê îcarê hêz têne. Duygu têne. Îca tê wan remana bi kîja hêsa tê pêk bînê. Hênakê pêkanîne ye. Ê em li çi kiriye viya? Em li wê dinêrin. Rabû raza. Wadeke wê bişuxiliyane rabû raza. Rabe dema razanê ye. Pere şert kê. Ew ya çima razaye em lê nanêrin. Hêsa wî çi ye? Remana wî çi ye? Di kîja rewşê de vî tiştî kiriye? Em bêjin me nerê bi rastî jî me dîte wê razana wî ne tişkê rast e. Me nerê kêfî ye. Em bêjin çi ye? Gotiye ez dişuxilim ez bi pêş de naçim ji bo wî ya wî min dev jê berda ez ê razim. Yanî ne tişkê rast e wê ew ke wê razana wî. Tê vê wê çaxê çi bikî? Sebeba vê razana wî di kîja pêlkê de ye? Di rewşê de ye, di remanê de ye, di hêsê de ye. Eger ki di rewşê de be, inkî zehmetî ye. Belê. Em bêjin inkî zehmetî ye, em bêjin rewş çi ye? Heqetin jî dişuxile, naşuxile nabe, mamostî wî jî ne baş in, dibistanak diçe jî nikare jê feydê bigire. Yani pir pir ne baş e. Em nikarin tişkî biguherin jî, em ê dûra zehmetî bikişînin. Lê baş in em bêjin, ama dibêje kî ez dişuxilêm, Ser nakevim. Ez ser nakevim û ke ez bişuxlim jî ez ê dîsa bi ser nekevim. Ha ew çaxê îcabê ke em gazê bidinê nake. Em gerekî fikrî wî biguherin, remanî wî biguherin. Wadê ke em remanî wî biguherin weka me gote wan dilopê ke ew ê li qedehê tije bike, ew wê çaxê fehm bike herê rast e. Em xelat kî jî wadê ke em davêjin navbera di heb wesayît em wan dikişînin heta ku tu wê valatiya wî ew gunekî a dawî hereket nake. Ha ew çaxê gerkê em hem bi wî bidin fehmkirin hem jî em fehm bikin. Di reman de pirsgirêk heye ji bo wî ya wî wê pirsgirêkê em gerekê rast bikin ji holê rakin. An jî Ez wadeyeke tu şixulim, dibêje ki rewş baş e, reman jî baş e, gerkî ez bişixulim, ez bişixulim ez ê bi pêş de harim. Ama kêfa min ne li cî ye, ez bêhêz dişixulim, ez xemgîn im, ez naxwazim bişixulim. He, o zeman em dîsa binêrin, rewşê de pirsgirêk tune. Reman de pirsgirêk tune, di hêsa de pirsgirêk heye, ev ya jê kêfê nastîne. Wê çaxê dikarî jarê xelata têxî holê, wê çaxê dikarî wî kêfxweş bikê. Mamoste çareseriya hersê peya jî heye. Heye. Lê belê divê baş bizanibe. Heh, te gerekî wê fehm bikî. Tu wê fehm bikî li gora wî herê. Û em bêjin te tu şixulî li serê weka mamostekî, weka malbatî, dê û bavkî. Ama çênebû. Te adis bûy. Te xwestê tu wî jerî wî pêş de bibî. Pir cara je re dibên çi? Dinere naşixule sebî. Rabe bişuxle. Yan jî tu piştî vê saetê neşuxlî ew ê çi tê çawa pêş de harê tu wî adis dikî. Tu wî pêş de wê çax dîsa nabî. Hem merivê wê eger kî çawa bêje wê motîvasyonê pir girîng e. Wê gotinê wê motîvasyonê ew ê bi xwe re bîne. Ew çaxê teknîkî pir xweş heye. Em ji re dibêjin teknîka sandwîç. Sandwîçê de te dî deheb nan hene. Yek li jorê yek li binî navbênê de jî qatix heye. Goşt heye, marol heye, çi hebe. Em wan her du nana tiştê baş Bi çavê tiştê baş em ê lê binêrin û pirsgirêkê jî têxin navbera her du nana. Em ê wê pirsgirêkê an jî wî tiştêk nekiriye yan jî wî tiştêk kiriye ne baş e. Em ê wî têxin. Em bêjin çi be bira wî tiştê em jê rehetsiz in. Em bêjin naşuxle. Neşuxlî. Nanê pêşî ew ê çi be? Kurê min Heta vê emrê el te dinêrim maşallah ev te rûr derbas dikim. Tu lawikî pir baş î. Te serê me hîç daneniye. Te eniya me serê me bilind kiriye. E el te dinêrim maşallah tu weka zêrî. Ji vana yekî ji vana yekî ji xwe re bineqîne. Tu lawikî pir biaqilî an jî. Yanî bi tişkî baş dest pê ke. Nanê binî te danî. Bingeh Temam e. Te gote maşallah li te dinerim tu çiqa law kî başî û biaqilî. Vî di rojê dawî şixula te hinkî ji min re hindik xwanê ye. Razana te hinkî zêde ye. Ji bo wî ya wî ez wiha bitirsim ke di vî di mehê dawî de Tê nikaribî bigihîjî biryara xwe, armanca xwe. Ji bo vê armancê ez baş zanim nanê dawî ti biryarek rast ji bo vê armancê karî bidî û ji bin wê derê. Ev te pir hevlem e. Mamosta eva berpirsyarî ji de xwendekara. Erê. Yani eva berpirsyarî mezin ji de. Berpirsyarî ji xwe te da dil were mamoste tişta ku dil were ser ser dikeve. Berpirsyarî ki te da ew e hewcebûn min got ya. Hewcebûn bi xwe re wadeyek fehmkirinê tîne pir dehî berpirsyar dibin. Ti lawikê heta niha baş xwanî li der û dora xwe em gişt ewar nas dikin. Vî her du rojê dawî tiştê ki ket ser te te nekire ama qasî ki tu wê kêmasiyê jî temam bikî û pir deyî pêş de harê jî ev te evleme tu jîrî jêhatî maşallah ew ê Mamoste ji bo LGS baş e. Ev nêzîkbûna wê ser xwendekara heman e. Hem yê LGS hem yê YKS îca min dî derbasî YKS bi dema me jinek mamoste dosta xweş diaxivî. Me min ji mal girt min got ez yanî vî deqê de ez derbasî mijara dinê min falan wala gelek her diya bi hev re dibin. Bi hev re em diharin îca nêzîkbûna te li ser xwendekara heman e yê ku LGS û YKS an jî yê ku KPSS gelek ezbûn hene. Her wek din yê ku ezmûnê hunerê yanî hûn heman awayî nêzîkê wan dibin yan jî gorî kesayeta wan, gorî salê wan, gorî em çawa bêjin kevneşop ya tişta ku serê wan re derbas bûye serboriya wan gorî hûn nêzîk dibin. Meriv gerekê gişa bide ber çav. Belê. Mesela ê LGS zarok in biçûk in ji bo biçûkan li gora wî gerekê meriv hare. Ewana pir Bi rehetî karin ji re derênî û zirarkî mezin jî ji kesayetiyê bigirin yan bigirin kesayetiyê. Ama ê YKS hinkî dehî cîvan in, hinkî dehî baş in, fehmker in jî. Ji bo Zû jî tê digihîjin mamoste. Erê karî bi wan re xeber bidî, tu karî wan bikişînî ser rê. Ji bo wî ew ê mesela bi wana re dehî bêtir girkî meriv bi çavê Ew lê binêre. Li Teksasê mînakî pir xweş ketiye lîteraturê. Mêrik ew ke cotkar e û wê li wê dera dinêre binê nigê hespê xwe na lê dixe. Dinêre hespkî xerîb kete Nava garanê em bêjin. Malê. Belê nav malê. Kete baxçe. Kurê wî baz de bavo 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 hespkî hate. Temam kurê min ez bise vînê nalî lêxmê. Ez ê wî espa em ê bibin bidin xwediyê wî. Bavo dibê tu zanî yê kî ye? Dibê ez nizanim. Ê dibê tu çawa bibî? Dibê bise ez karê xwe bixedînim ez ê werim. Ew ê xwanê be. Bavo tê dîsa zarok, bavo bavo dibê tê nîşan kî li ser tine. Min çawa bibin? Temam kurê min ka ez karê xwe bixedînim. Neyse dixedîne. Ji kurê xwe re dibêje derî veke. Derî veke em ê vî hespî bin baba û em ê bibin kurê. Dibê tu derî veke hesp zane ew ê berê xwe bide kîja alî. Dinere berê xwe da milê rastê û hesp di rê de diçe. Di rê de diçe baba em ê bibin kurê. Dibê hesp zane re kurê min sa wadekî ji rê derkete em ê wî têxin rê. Hesp bi rê diçe vana didin pê wî yekê aliyê rastê yek aliyê çepê. Hesp berê xwe dide avê. Berê xwe dide kaniyê ew ê avê bixwe, lawik baz dide pêşiya hespê, wî dixe rê, bavê wî dibê na. Qariş nebe dibê, bira ava xwe bixwe, hesp bê av nabe. Wadêk tî bû girkî ava xwe bixwe. Ava xwe qedan de wî têxe rê. Dinere ava xwe diqedîne, hinkî bi rê de diçe, dinere berê xwe jî dide giyayê. Sebî vê neqlê dihêle ke hare Giya na dibe eger ke li derve êmê xwe bixwe naçe mala xwe. Nehêle êm bixwe. Wî dîsa dixerê. Hinkî din diçe dinere hin kes pê din li milê çepê hene berê xwe dide wan sebî vê neqlê li bavê xwe dinere ez ê çi bikim? Na dibe ke here ba hevalê xwe dîsa wê neçe malê. Bi tî nabe Girikî hinkî birçî be û bê heval be eger karmanckî te weke ezmûna hebe. Em nizanin rê. Neyse çend heb çiftlik wî hawî derbas dike erê dawî diçe dikeve derîkî. Diçe dikeve derîkî wî hespî vê neqlê xwediyê wî dertê dibe wê ji ku zanbû vî hespî ê min e me nizanbû dibe bavê wî. Lawik jî dinere li wan. Ê dibê çawa te anî? Dibê wele em derketin rê, çiqas ji rê derket, xêncî avê me wî xiste rê, ji xwe rê zanêbû, me nehişte ji rê derê heta ku hate di vî derî de kete. Îja ji bo wî avê ê LGS jê derxe, ê YKS û ê KPSS ji xwe rê zanin, ji rê derneynê, weka wê hespê me mînak da, tu wî têxî rê, ji xwe rê Belli ye. Ew ê bi kîja rêyê de here. Ji mamostê baş, şêwirmendê baş, koçê baş û malbatê baş ew jî rêber in. Ki çiqas ji rê derkete tu wê bi hewcebûnê û berpirsyariyê tu wî zarokî têxî rê. Wadê kete wê rê ji wê rêyê derna ji xwe rê erê indi qasî me zane. Ji bo KPSS amadekirina wan de bi rastî gelekî meriv karibûne qal bike û bi qurtasî ez qala wî jî bikim. Aneka pir zarok pir cara diçin pirtûkxana. Di pirtûkxana de xwe amade dikin. Ê LGS ez dinêrim bal didim wa ê LGS û ê YKS pir cara zarok dibêjin ev serê xwe karim bişuxulim, ev serê xwe karim harim karibim harim pirtûkxanekê. û ez ê bigihîjim armanca. Dubare bikim. Bi taybetî ser ser hînbûnê ne, ser dubarebûnê diçim. Eynî were. Jarê hînbûn li pirtûkxanê bi serê xwe nabe. Binê ê KPSS bêyê KPSS dest pê kire ev pirtûkxanê de amade kirin. Ji bo wan tişkê rast e. Çima rast e? Meriv wadek li firqa wan dinere ji hev cuda ne. Mijara zanin bîr kirine Dubare dikin. Saet xweş. Ê KPSS wadê ketine YKS elimîne ew ê aneka têkevin KPSS ji bîr kirine. Ji bo wî ewî diçin pirtûkxane, pirtûkê xwe vedikin, bankê xwe pirsê vedikin û ji nû de çê dikin tê bîra wan. Ji bo wî ewî wan elimandinên wan teze dibin, nû dibin. Ji bo wî ewî ji bo wan baş e. Bi rastî yekî têkeve KPSS ka here dersxana û etûda ez pir rast nabînim. Lê ê LGS û ê YKS ya dibistana xwe de ew ê pir baş bin, guhê xwe bidin mamosteyê xwe wek wî pênc pêlkê serê bernameyê me qal kir. Ew ê bi wî hawî herin an jî kiştibin sala dawî bi pirtûkxana na bi etûd merkezî û dibistana bi mamosteya gerekî herin xwe bi wî amade bikin. Çima nizanin. Ji bo elmandinê jî bi serê xwe bi pirtûkxana yan jî li mala têr nake. Belê. Mamoste ser xebatê ji ştekê we hîn kes gelek taloq dikin. Îro na sibê, îro na navê wî jî pro navê wî heye ji bo ku er bi nexweşiya ertelemê ew jî heye. Îro na sibê, îro na sibê êdî ew wiha wek lodekî mezin dibe û em bêjin û mijar jî gelek ser hev tên û dem jî kêm kin bûye. Yanî meriv vî çawa çareser bike dawiyê de mamoste ji xwe me nîska 5-6 deqê me êdî ezmûn hat dê ezmûnê de çi bikin kerem bikin. Dê em vê li ser TYT û YKS bêjin ê LGS me got ji xwe berê jî me xeber dabû. TYT Gerkî ji niha pêvtir eger ku wê komkirinê aneka ji aliyê TYT de be, gerkî bi temamî ji TYT aneka derbas bibin. Dev ji TYT berdin. Çima TYT bingeh e. TYT 40% tesîr dike. Bandora wê li ser wî puanê ê ke wê wan bi cî bike 40% e. 60% AYT ye. Ji niha pêvtir elmandina wan û AYT de de her şeş fêra de jî fêra de jî pir dehî girîng e. Ji bo wî ay wê kombûna wî eger ke li ser TYT be Bira dev jê berde, bala xwe, keda xwe, şixula xwe gişî bide ser ayetê û bi vî çavî binere. Di navbera tişkî ki wextî wî hebe û hewceyê pêvajokî be bi çi ji hev cuda ne? Firqa wan çi ye? Firqa wan ev e ki ji bo ku tu têkevî vê ezmûnê zanîngehê û bi serkeftin derbas bikî, ev ya ne tişkî ki dema wî heye, tişkî ki hewceyê pêvajo ye. Ji bo vî hewî weka dîsa navîgasyonê dibe ki di dawiya salê de evî ked û şixul têrî nekir. Tu mecbûr î dîsa îsal hinek tişt ji pêşiya xwe derxî ki salek din tê Umûda xwe zêde xwe zêde bikî tê kêm bikî şixula xwe û dehî hêvîdar bî. Hêviya te dehî zêde bibe. Yanî tê bi dehî bi çavkî baştir binerî. Tu wadekî îro bêjî wela ez îsal nikarim qezenç bikim ji bo wî hawî tê hêviyam jî nemaye ez îsal min hişt. A ji na pêvtir jî pir îcab nake ez bişuxlim, min dev jê berda. Salek din jî dibe ki nekî jê. Ev ya pêvajoyekî were ye, hinek jê sala 12 de qezenc dikin, hinek jê sala piştî wê qezenc dikin, hinek sala piştî wê. Ê em pir wedek dinerî mesela beşa en puanê wê zêde em bêjin aneka nojdarî ye ne? Tu wedek lê dinerî nojdarî de 35% heb ê sala 12 de qezenç kirine lê 98% heb ê sala dudoya qezenç kirine. Ê tê wedekê îsal em bêjin sala 12 de ate û pêşî kitê dikeviye tu wedê bêjî îsal min qezenç nekiriye tu gerikî îjarê li ewkê Ê vanê 48% ki salar duaya de qezenç kirine, tu li wan binêrî ewkê wan çi ne, nîtelikê wan çi ne, yanî. Rê û rêbazê xebata wan çawa ye, çawa kirine, tê pergala wan çawa ye. He, pe tu li wadê li pergala wan jî dinêrî û tu li tiştê kirine jî dinêrî, tu tişkî pir girîng difirq dikî. Ji dîrek zêvirîne sala pêşî. Rast e. Bingehiya wan saxlem e, xurt e. Her du mehê dawî negotine welay îsal va ji min re nayê, ka ez dev jê berdim. Ez ê çima dikarim bêjim wek pêvajokî nihêrin. Gotiye sala dinê jî ku em qazanc bin dibê îsal em bingehiya wî bavêjin. Gerkê ji dîrek werim. Belê. Gerkê ji dîrekê stûnê vegerim. Yanî îro Ez gerekê qezenc bikim. Wadeke ez qezenc nekim jî em bêjin bi tesadufa, em bêjin ji aliyê baldarbûnê min wê qezenc nekiriye. Yanî bi serê poz qezenc nekiriye. Yekê ke îsal 350 puan stendibe. Min her du mehê dawî ji bo wî ya wî ez va ji xwe nikarim qezenc bikim ji bo wî ka ez dev jê berdim. Salek din jî ez ê ji bo nojdariyê bişuxlim. Qisûrî nenerê 350 Nabe. Ne pir rehet e teharê bigihîjin nojdariyê. Pir zor e sala dudoya. Mamosta ji xwe yê ku wî pergala xebatê ava nekiribin zû zû ew cih nabe ew pergal. Eynî were. Îcar em bêjin mesela tu bi ser 430 yî ketî te hewceyî 20 30 40 puanî. Sala dudoya wê çaxê ki tu hinkî bi hişt bigirî bijdînî xwe. Destê hinekî zêde zêde bikî wê çaxê tu karî bibî ê herî baş. Ema ke te her du mehê dawî te moralê xwe xira kiribe, bala te jê belawela bûbe û tu tu nekî te tev jê berdabe, sala dudoya ji li qisûrê nenêre, eynî bûyî avî dewam dike. Mamoste ma sê deqê me ezmûnê de yê çi bikin? Ezmûnê de, hêna ke ji ezmûnê re. Ezmûnê de, tena serê xwe de. Dime, dime he, vî dimeyê xwe de ji aliyê razanê de, ji aneka de bira Hebkî te bi tekûzî hare bira dûz bikin. Xew û razan pir ji bo wan girîng e. Roja ke wê têkevin ezmûnê jî ew ê bi serê xwe têkevnê. Remana wan û hêsa wan pir girîng e. Remana wan gerikî ev be, a em pêşê, gavê wan û pêşê. Min heta niha Salekî sax xwe amade kiriye. Rok, rokî min dibek ne weka roja din be. Çimkî ev ya pêvajokê maratonkê dirêj bû. Di vê pêvajoyê de roj weka roja ji bo ti kesî dewam nake. Ji bo wî a wî tiştê ki min kiriye û nekiriye li dawî maye. Îro tiştê ki Ez karim biguherim, di destê îro de ye ji îro berpirsyarim ez. Vê demê vî tiştî ji bo ke tiştê ez zanim eger ke bi tirs wan bersiv bikim ez ê tiştê pirsê pir pirsa xelet bikim yan jî vala bêdim. Çima ez ê wan fehm nekim. Ji bo wî havî ew ê çavê xwe bigire û remana xwe bi vî havî biguhere. Heta niha vî zarokê ez yanî xwe dibêjim ê herî baş roja min a herî amade a îro ye. Ez ji do çêtir im, ez ji pêr çêtir im, ji par çêtir im. Ji bo wî havî ew kê min silehê min ê en Qelew in. Ez bi her hawî ji aneka amade me û ez ê çêkim. Bi wî çavî wedê li xwe binere, ew ê hêsta wî jî biguhere û bira bi wî hawî pirsê xwe bixwîne. Her pênc pirsê xwe û pêşî bersiv kiriye jî wan dawiya ezmûnê dîsa lê binere. Û bi qutsasî Vêya jî pê vekim. Pirsêk jê re dihê rehettir be wana carkê biqedîne ê ke wê li serê dem dirêj bibike li ser wan nesekine wan derbas bike wê demak ji ber wî ve ma li wan dubare bike jarê wan bersiv bike. Mamoste saeta we xweş, sohbeteke gelek xweş bû. Bi rastî jî min gelek kêf hilda. Mala we ew sax bî mamoste. Û mêvanê me îro qoçê perwerdehiyê Abdurrahman Yel. Mamoste gelek spas dikim. Spas xweş. Gelek xweş bû. Mala Pir kêf xweş bû. Saeta te xweş mamoste te ez bêjî. Bi rastî jî ez hêvîdar im bînerên me jî feyde lê dîtine, siûdek lê girtine û stranbêjê me Özge Işık stranbêja me biborîne. Özge Işık saeta we xweş, deng û dilê we sax be. Muzîkjenê me Ali Ekber Ergün, Muhammed Rıdvan Irga, Sayim Erten, Hûn her sax bin, dest û dilê we sax be malê ava. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Sibê dîza heman saetê de em ê pêşberên we bin. Heta sibê bibînin nav xêr û xweşê, bibînin di nav aramî tenduristiyê de, bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş.